Li ber lûtkeyên çiyayên Wanê li gundê Gosiniya Payîzawa çîrokeke ku dilê meriv germ dike heye. Li vir, li vê axa sar, dostaniyekî wisa şîn bûye ku sînorên di navbera mirov û heywanan de rakiriye. Ev çîroka keça gund û keça reş e. Belê, eşqa keçika gund û miha reş, keçika reş. Û ewê keçikê ew mihe wextê hati dinyayê dayika wê miriye, ji wextê bexik ve êdî hilgirtiye lala xwe wekû ewladê xwe, wekû xwişkê xwe, birayek xwe mezin kiriye. Êdî huya wê bûye. Wê gavê keçika gund e yanê bişte kî we ew jî dûra diçîte. Li hev mehelê zûmê xwedê da dawê mir. Belê. Ev jî bexik bî, hûrî bî, berze bî. He. Me dît, paşê min hûre nanî kir, wiha êdî alişmiş me bî. Belê. Yanî wesa xeta vî yaşê min pê nanê wiha mezin kir. Hani gel heş heywanekem, heş be heywan Ama çi heywana tabi tu lê xudan derkeve. Belê. Heme çev day xudan kem. Ez çica nebêjme uf yapamam falan, neşim çêkem. Havînê îşî pazı heye, en çine bêyan di dahniyan, tên şîrî kene pêxaren. Îşî gundan e, yanî îşî gundan çica xilas nabitin. Bi te zistan êdî pa şivan naşine ber pazı. En tîne guvê de pazan û hey giya denê. Yanî emrê me wasan çitin pê pazê çitin. Dema gund dem bêne gund paz tê te bîra me. Belê. Yanî hayatê me pê pazî ye. Niha keça reş bûye meheke ciwan. Lê ji bo wê dengê keça esmer ji hemû dengên dinyayê şîrintir e. Taqeta wan ji bi hev nabe. Tenê şev wan ji hev vediqetîne. Yek diçe malê, yek diçe axûrê. Li gava roj hiltê ew dîsa dibin yek. Ew ne tenê xwedîkirina heywanekê ye, ew zimanê dil e, ew mirata hezkirina ya ku li gundê Gosiniyê her roj ji nû ve tê nivîsandin. Senar Salih, Payîzewa Wan.